کارگهên raxistina kanalizasyonê yên şaredariya gel Araqayê dest bi pêkanîna projeya kanalizasyonên taxê ku dikeve Bakurê Çarxereya Hezîma hat kirin. Proje li ser dirêjahiya 300 metre û frehiya 5 santîman tê çêkirin û tê plankirin ku ev proje di nava 10 rojan de biqede. Li gorî şaredariya gel Araqayê proje ji du qonaxan pêk tê, ya yekem avakirina tewriyeke kanalizasyonê, ya duyem jî radestkirina kar ji peymankaran re di bin çavdêriya şaredariya gel Araqayê de. Hêjayê gotinê ye ku şaredariya gel Araqayê piştî rizgarkirina bajêr di sala 2017 vir ve ji nû ve avakirina binesaziya bajêr didomîne. استهداف صرف صحي في شمال پروژه ما ارمانج دکه کو کانالیزاسیونên li taxên ku dikevin Bakurê Çarxereya Hezîme werin ser rast kirin. Proje li ser dirêjahiya 300 metre û frehiya 5 santîmetreyan tê çêkirin. Li gel wê du projeyên din yên têkildarî vê gavê tên kirin û dê hin peyamker jî projeya kanalizasyonên nêzên rêya trênê pêk bînin. Mecrûja pênşemê dest bi projeyê kiriye û li gorî plansaziyê di 10 rojê din biqede. Helbet em rewşa kar di meha Ramazanê de jî di ber çavana derbas dikin. متابعين ان شاء الله العمل لمده 10 ايام.